نابێ من ئامەتە ئەس کوڕی حەجی مستەفامە برایە محەممەد سعید دو ساڵە ژێ بچووکترم باوێم هەر زەمان حەسرەتاوی نابوو تەوا ئەملی دهاتە vêde duat kir û devamlı üzgün bû serê gelekî berdiket ev 4 sale hesretayî bû eva du roja bûye mihvanê wîna Xwedê Teala rehma xwe li her tika bike berê ku wefat bike jî bi heftekê ji her kesî helallik dixwest got heqê xwe li me helal bikin û gelekî jî wilo bi keyf bû û bi eşq bû sankî zanîbû ku wê herê ji me biqere wilo wê ewkê ev sê roja berî eydê em li cem em dirûniştin em hatibûne serdana wî wekî ti cara jî hev qasî li qasî ve her du roja bi me re sohbeta ku kirî û helaliga ku gotî û ji me re wilo canlî ewkê ji me re duat kir û helalî dixwest Xwedê Teala rehma xwe li wake û bi piştî 4 sale hatiye ketiye geha kurê xwe şehîd Mihemmed Saîd û ser tavsiya wî digome tehêla wî de veşêrin defn bikin Xwedê Teala rehma xwe li wake îro me jî we sêtayî bi cîhanî me anî kire tehêla wî de Xwedê ji we razî be Bavê min Hecî ez tornê wî me yanî heqîqeten însanekî bi ehlaqê xwe gelekî ehlaq xweş bû hej me dikir hej tornê xwe dikir süreklî tavsiya başiyê li me dikir eger bidîtane em başî ketkin qencî ketkin ew jî bi vêya gelekî kêfxweş dibû û daîma tavsiya me jî bi dewamkirina we qenciya û başiya û dînê îslamê dikir daîma tavsiya wî qencî bû başî bû û ev ji me re mîras hişt ji ber ku heqîqeten gelek însan me di tişbihên em dibe walahi em natişbihne we em weke we ne fedekarin em weke we ne xîretlî ne heqîqeten we gelekî dewrê zor û zehmet derbas kirin lêbelê xeyreteke gelekî xweş ji bo îslamê kirin emrê xwe gelekî bi bereket bi xêr û xweşik derbas kirin eger em jî hinekî bitişbihne we ev jî ji bo me şeref e rêya ku we ji me re hiştiye em jî dixwazin talibê wê rê bin Xwedayê Teala înşallah me di rêya we de bidê meşandin Xwedayê Teala me ji xêr û bereketa we û însanê baş tev de mehrûm neke hatirekî di navbeyna min wî bi xwe özel de ye belkî apê min jî nizanin yekî zatekî dî li rexê gundî rohilatê gund ziyaretek heye min ji xwe dixwast min got zatekî mezin e ez rojekê ez bimirim ez dixwazim min li wê dirê li cem wî defn bikin belê wî jî dizanîbû ew jî zatekî mezin e digo ez jî nas nakim feqet li vir Mihemmed Saîd heye û ehlê min ê dî hene ez dixwazim li cem Mihemmed Saîd defna min werê kirin ez bi xwe şehedê vê name wasiyeta wî ev bû hesreta wî ev bû Xwedayê Teala ew daye weke dilê wî daye heqîqeten mirina wî mirinekî xweş bû mirineke ku bi temamê zarokê xwe re bi tornê xwe re ê ku çûn wî bi çav dîtin pêre ji sohbeta wî îstîfade kirin ji me re tiştexilî ev çend roja min li serê bûn di rojê eydê de tu herin eyda xwe bikin mêvanê we tên bira eyb çê nebe weke ku zanîbû wê çi wextî jî herê yanî heqîqeten gelekî kêfxweş bi beriya mirina xwe û muheqeqî dizanîbû ku cihê wî cem şehîdekî ezîz e Xwedayê Teala mertebeyê bilind bike ku daîma heqîqeten me dît bi vê hesretê bû û Xwedayê Teala kire qismetê wî li kêleka direx tehêla Şehîd Mihemmed Saîd de ew jî ku bav û ewlad çawa em temam êdî ewladê xwe dîtin li ber serê xwe yan jî bi telefona pêriştexirîn ji helalî xwast bi kêfxweşî wê ku di dawiyê de dixwast bigihîye de ku em bêjin tevî mevlayê me Rabbil Alemîn e di pey de şehîdê ezîz li ber serê ku em bêjin kêleka wî de hate defn kirin Xwedayê Teala weke dilê wî daye de Xwedayê Teala înşallah me jî li ser rêya we me jî bi we re heşr bike me bidê meşandin înşallah